Sibe ne dawiya dinyayê ye, lê dibe ku dawiya demokrasî û aboriyê be. Sibe ne roja qiyametê ye, lê dibe ku hilbijartinên dawiyê bin. Deng bidin Kiliçdaroglu, bila Tirkiya nefesa xwe bikişîne. Hevserokê berê yê HDP'ê Salaheddîn Demirtaş ji zindana xwe bi van gotinan qala girîngiya hilbijartinên seroktiya Tirkiyeyê dike. Cara yekem di dîroka Tirkiyeyê de hilbijartinên seroktiyê derbasî gera duyem dibin û 28ê Gulanê ango îro roja çarenûsê ye. Di gera yekem de Erdogan 49 puan 52 û Kiliçdaroglu 44 puan 8 deng bi dest xistin. Erdogan û Kiliçdaroglu çekên cenga dawî li hev dikişînin. Guhertinên bilez hem di hevpeyman û hem jî di daxuyaniyan de çêdibin. Sinan Oğan ê berê di pêşbirka seroktiyê de bû, îroj daye dû Erdogan. Li beramber wê Omîd Ozdag, serokê Partiya Zaferê dest dide Kiliçdaroglu. Helbet vê pêngavê hêrsek di nava gelê Kurd de ava kir. Çimkî Ozdag îro roj nûwênertiya rastgirên netewperest dike. Û bey ku bi nav bikin, Partiya Çepên Kesk û HDP'ê got, Nêta me ew e ku em sîstema yek zilamî hilweşînin. Kî nijadperest be ew hêjayî serkeftinê ye. Di wextekê de welat di nava krîzên aborî û siyasî de fetisiye, di gera duyem a hilbijartinan de pêla nijadperestiya li dij Kurd û Sûriyayiyan ji hêla herdu berbijêran ve bilind dibe. Şopîner dibêjin ku heta gelê Tirkiyeyê razî bike, gereke bi rengekî tûj bi ser Kurd û Sûriyayiyan de biçe. Senaryoyên pêşbînîkirî. Piraniya analîzan guh didin wê yekê ku bi zorê be, bi sextekariyê be, bi çi be, Erdogan dest ji textê xwe bernade. Lewra dibînin ku serkeftina Oğlu li beramber serokê AKP'ê tê wateya pêxistina agirekî bêsînor li hundirê Tirkiyeyê. Bi nêrîna te, wê kî karibe rêjeya zêde ji dengên 60 milyon kesî bi dest bixe, nêrîna xwe bi me re parve bike.